Ez digerim li vê dinê, sebra dilê xwe nabînim. Ka delala min bidin min bi gotina nexapînim. Ez digerim li vê dinê, sebra dilê xwe nabînim. Ka delala min bidin min bi tişta nexapînim. Ev gotin li ser zimanê zarok geç xurtên welatê me digerin. Bi sedan helbest û awazên din henek û birîna bedena me derman dikin. Ji şikeftên hesûnê û pira mala badê eger em pir ciwan bikin ka ji me re stranekê bibêjin. Wê bikin qêrîn û kilama. Agir ketiye dilê min bi melûlî bînin ziman. Agir ketiye dilê min Li farqînan rengîn zarokeke şirîn û dilnizim û hest nazik li dayek dibe bi navê Beytullah. Û ev zarok dibe ekolek ji bo sedan ciwanên Kurd li nava awaz û kilamên Kurdî da. Hunermend Beytûcan Beytullah Günerî li sala 1955 de li bajarê Farqîna Amedê li dayek dibe. Gurê Şêxzadê bi tevahî li nava malbata xwe de neh xuşk û birane. Piştî xwandina xwe a dibistanê ji Farqînê bi malbatî bar dikin û berê xwe didin bajarê Amedê û xwandina xwe yên navendî jî li Amedê diqedîne. Piştra ji bo xwandina zanîngehê jî diçe Eskîşehîrê. Di dergeha malê da bi guhdarîkirina beyt, qesîdeyên olî û bilêdana elbaneya şewq û hewesa hezkirina strana di dilê Beytûcan da bi bandorekî mezin hê di zarokatiya xwe de şax dide û heves û mereqaviya mûzîka Kurdî jî zêdetir dibe. Ji ber karûbarê xwe yê hunermendî û rewşa giranbûna siyasetê di derbeya 12 îlona sala 1980 de tê desteserkirin û girtin. 15 sal cezalê tê birîn, lê bi tevahî 6 sal û 8 meha radize. Piştre derdikeve û azad dibe. Piştra diçe Stenbolê û li wê bicih dibe. Karê xwe yê mûzîkê jî li Stenbolê berdewam dike. Li kêlega helbest, nivîskariyê, rêvedariya mûzîkê jî ji ax û kesera li ser gelê Kurd, awaz û gotina ku bi salan nivîsandiye, li ser wan awazên xweş û şirîn nexş dike. Ku di sala 1990 de bi albûma yekemîn bi navê Axîna te nalîna min derdikeve pêşberê gelê Kurd û hezkiriyên xwe. Her Kurd û Kurd hezek bi strana agirketiye dilê min şad dibin û dilxweş û serfiraz dibin. Ev stran êdî dikeve mala her kesekî û her Kurdekî li her derê cîhanê. Beytûcan ji sedema piştî albûma duyem ab bi navê yan Mirin yan Diyarbekir. Hîz dike ku ew yê dîsa bêhgirtin û binçavkirin. Ji ber vêkê jî berê xwe dide derweyî welat li Stockholm welatê Swîdê bicih dibe. Li Swîdê jî tu albûmên din derdixe bi navê Dena din min û Êtûna dilê min. Beytûcan zewcandiye û xwediyê 4 zarokan e. Mixabin ku bi êşa nexweşiya penceşêra qirikê ev demekê dirêjek bêketiye. Nexweşiya wî roj bi roj ber bi başbûnê ve diçe. Rewşa wî niha gelek baş e, lê lênêrîna wî hê berdewam e. Xwastin û axîna Beytûcan ew e ku rojekê zûtir dîsa bi stranên xwe bi albûmên nû were pêşberî hezkiriyên xwe û gelê Kurd. Her wiha xwezî û xwesteka wî ya dawî jî ew e ku piştî başbûnê li Kurdistanê bicih bibe û carekê din bi gelê xwe re be. Temenê xwe yê dawî jî li welat û bi gelê xwe re derbas bike.